Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja di bernameke nû de em dîsa li pêşberî we ne. Ev bernama me li ser eqîda Îslamê ye. Di vê mijarê de jî em hatine ser Mijara yanî em baweriya axiretê vêga ya em ji hev re dibêjin. Di vê mesela yanî baweriya axiretê em di vê de em ê behsan yanî nefxa sûrê bikin. Yanî wexta xwe tala vê kaînatê vê alemê xira dike. Bi çi şeklî xira dike û wexta careke din jî ava dike bi çi ca bi çi şeklî ava dike. Lewra piştî vê heyata dunya hanêkê piştî vê yanî heyata dunyayê Xwedê Teala insan alem vê sîstema kaînatê tevî xira dike û careke dî wexta ku sîstemeke nû ava dike ku jê re dibêjin alema axiretê. Îdî ev xirakirina vê dinya hanêkê û avakirina axiretê evila bi çi şeklî çêdibe Xwedê Teala di Quranê de di vê heqî de yanî bi gelek ayeta beyan kiriye ji me re îzahat kiriye. Teyî tiştê baweriya axiretê ji bi qismê baweriya bi xeybê ne. Di vê dirê de yanî eqil îş nabîne. Çunku eqil di daîra muşahedê însan de tiştê ku însan bi çavê xwe bi guhê xwe wan mesele dibîne û bi guhê xwe dibihîze bi hissiyatê xwe yanî ferq dike. Di wê daîrê de yanî eqil dişuxile. Ê tiştê alema axiretê kesî nedîtiye. Ji ber wê nakê tenê hukmê yanî yanî ayetê Quranê û hedîsê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Em vê yanî ilm û zanebûna ha em ji wir hîn dikin. Lewra ê ku axiretê çê dike Xuda ye, ê ku axiret ava dike Xuda ye û ê ku mesele yanî alema axiretê, alema cenetê û cehenemê filan Xwedê Teala nîşanî pêxemberê me daye ve pêxemberê me ayetê Quranê Xwedê Teala ew ilm, ew zanebûn Bi ayetê Quranê û bi telîmatê Cebraîl Xwedê Teala bi pêxemberê me daye hînkirinê. Îdî weke ku Quran dibêje di di nefx hene. Yanî nefxa sûrê heye. Mesela di vê ayeta hanekê de Xwedê Teala wiha beyan dike ya eyyuhen nasu tequ rabbakum inne zelzelete saati şey'un azim yevme teravneha tezhelu kullu murdi'atin amma arda'at ve tada'u kullu zati hamlin hamlaha ve tara nase sukara ve ma hum bisukara velakinne azaballahi şedid. Xwedê Teala beyan kiriye gotiye gelî însana ji Xwedê bitirsin, xwe ji ezabê Xwedê bi îtaeta Xwedê xwe ji ezabê Xwedê muhafeze bifeze bikin. Ev zelzela axîretê zelzela ax yanî zelzela ku wê bibe yanî alem xira be wê alema axiretê dest pê bike ku jê re dibe sae. Bi tabîra Quranê sae yanî ew saeta ku ev kaînat tê de êdî xera dibe û alema axiretê dest pê dike. Evî zelzela hane jî bi zelzelekî çêdibe. Ev zelzele gelekî mezin e. Wê roja ku her yanî pîrekê ku zarokê xwe şîr didin ji zarokê xwe xafil dibin. Yanî hingî ku rojeke zor e û deprem û zelzeleke zehmet e ji zarokê xwe xafil dibin. Ê bi hemle hemlê xwe davîjin. Însan tu dibê qey serxweş in halbukî ne serxweş in lê hingî ku ew ezabê Xwedê Teala şedîd e ji tirsa ezabê Xwedê Teala însan weke serxweşan e. Îdî di vêya de Xwedê Teala dibê we nufixe fi sûrî tê nefixkirin di sûrê de ku dibê nefxa sûrê dibêje we nufixe fi sûrî nefxa sûrê fesaîqe men fi semawatî we men fil erdî tiştê ku di asîmana de û tiştê ku di erdê de çi hene mexlûqat yanî ê zîruh temamê wan bêhiş dibin yanî temam dimirin. Îlla men men şa Allah ancak ê ku Xwedê Teala wan yanî bivê. Hinek hene ji melaîketa weke mesela Îsrafîl ê ku vê nefxa sûrê dike ê ku te dî ew bi wê nefxa sûrê namire Xwedê Teala bi şeklekî xisûsî rihê wî distîne û hinekê dî jî hene wilo Xwedê Teala bi xisûsî rihê wan distîne. Thumma nufixa fîhî uxra carke dî jî tê nefixkirin di sûrê de fe îzâ hum qiyâmun yenzurûn. Nêrî însan radibine ser xwe û li etrafê xwe dinêrin. Yanî demekî du nefx hene. Yek jê nefxe we nufixe fi sûrî tê nefixkirin sûr nefix mana pifkirin e. Yanî nefix ku dibêje bi kurmancî bi kurdî dibê mana pifkirin. Û sûr navê boriyekî ye. Yanî weke şeklê artıq mexlûqeke Xwedê Teala xuliqandiye ji bo vî îşiyê, ji bo ku yanî kaînat xira bibe û kaînatê mesela ava bike. Xwedê Teala tişte xuliqandiye, navê wê daniye mesele navê wê daniye sûr. Sûr jî yanî weke li gorî hinek rîvayeta dibê weke boriyeke weke quloçekî ye. Weke quloçekî ye wilo devê paşî fire ye devê dî teng e bi şeklê quloç e. Ew Îsrafîl pif tikiyê de wexta ku cara ewil pif tikiyê de alem xera dibe. Kaînat xera dibe, zîruh temam dimirin. Ew wî şeklê hanêkê tiştê ku di erd û asîman de tev dimirin. Cara dî dua xwe tela dîsa mesela yanî emrê Îsrafîl dike pif dike sûrê wexta careke dî pif kire sûrê însan ruhê her kesî diçe dikeve qalibê wî de. Yanî li gorî rîvayetê hedîsê ku dibêje pêşî mesela baranek tê Baranek tê wek baraneke weke meniya insana ye ser erdê tevî digire. Ji bo wê baranê insan ku ê ku tedî di erdê de rizîne ji wê ew ewka xwe dûv dûvka xwe weke libeke cê ye ji wêna şîn dibe weke çawa geya şîn dibe weke li ba ce çawa ce ji ji wê mesele ewka xwe şîn dibe wilo însan ji wê dûvka xwe şîn dibe heta ku tam dibe heykel li ser ciyê ku lê ye dibe heykel piştre Îsrafîl pif dike sûrê rihê her kesî tê dikeve qalibê wî de. Tê dikeve heykelê wî de. Bi wî şeklê yanî însan dibine xweyî rih dîsa û artu êdî der û dorê xwe ferq dikin li der û dorê xwe dinêrin. Ji ber vê nakê yanî sûr di şeklê sûrê hene yanî di nefxê sûrê di cara Esrafîl pif dike sûrê carekî pif dikê de ev sîstema alemê vê kaînata ha xera dibe careke dî pif dikê sîstemeke nû Xwedê Teala ava dike bi wî şeklê hanêkê Dibê mesela divê ayeta hinde Xwedê dibê ve yewme tequmu saatu yuqsimul mucrimune ma lebîthu geyra sae. Wexta ku qiyamet radibe yani wexta ku qiyamet radibe evê insanê mucrim yani insan ku diçine tedî artıq ji qebrê xwe radibin û ewk dibin dibê em di vî midê ku em di ewkê de mane di mesela qebra de mane weke saetekî Yanî weke saetekî em di qebrê de mane. Çimku di alema axiretê de mefhûm îdî ji zeman re tine zemanekî çiqa dirêj jî be ji însan re kin xuya xuya dike. Vî şeklê dibê em saetekî mane. Mîsal mesela yeke dî ku dibê mesela ayetke dî heye yewme tercufu racife. Tetbe'uha radife. Dibê ew roja ku racîfe çêdibe. Yanî racîfe yanî ulemaa gotiye ew ew ke nefxa sûra pêşî wexta cara ewil Esrafîl pif dike sûrê navê wê racîfe ye. Yexta racîfe yanî waqi dibe tê cî. Yanî wexta cara ewil Esrafîl pif dike sûrê. Di pey wê re îdî radîfe tê. Radîfe çi ye? Radîfe jî cara di du e ku Esrafîl pif dike sûrê û îdî însan ji yanî ew însanê ku kî li kû dirê be yanî rihê wan tê dikeve bedena wan de sax dibin. Yanî sîstemeke alemeke kaînatê nû ava dibe. Navekî di Qur'anê de navkî sûrê jî bûq jê re dibêjin. Yani navekî sûrê jî bûq e. Tedî bûq evan ewkin hene ev boriyê ku tedî li yanî eskerî wexta lê dixin û lo ji bo insana şiyar bikin. Hinek ji bo paşîvê mesel lê dixin, hinek ji bo ewka lê dixin. Yanî cîkî wisa ewkeke weke zirneke devê vekiriye mezin e. Îdî ev sûr jî demek di şeklekî wisa de ye, xwe ta li ew nav lê kiriye. Navê wê jêr dibêjin bûq. Îdî midê ku insan, mesela midê ku insan ji qebra di qebra de dimîne heta nekî te dî heta roja axiretê. Te dî her însan ferqlî ne. Hinek ji wexta Adem, Hezretê Adem û zarokê xwe mesela wefat kirine hingî û hinek jî jî nêzî qiyametê ê ku dimirin. Mesela yanî ew hene zemanê wan te dî ne wek hevdû ye. Ama li ba însanê axiretê ji ber ku zeman mefhûmî li wê dirê tune ye, Zeman li wir diqede, zeman mefhûmî li wê dirê tune ye, çimku ebedî ye, alema ebedî ye. Ji ber wê nakê zemanê kin û dirêj tune. Li ba wan ew zemanê dirêj jî dîsa kin xuya dike li ba wan. Bi vê ayê, bi vî şeklê hanê ayetê gelek behsa vê xisûsa hanê kiriye ku zemanê dirêj ku mesele di alema berzexê de însan ku di qebra de mane, û heta qiyamet rabû rabûye temamê hemen hemen ekser ehlê axiretê wî zemanî zemanekî kin dibînin. Halbekî zemanekî zehf dirêj e. Mesela di vê ayeta hanekê de Xwedê Teala beyan kiriye yewme yunfexu fis-sûri ve nehşurul mucrimîne yewmeîzin zurqa. Dibê wexta em pif dikine sûrê Yanî wexta tê pifkirin ji Sûrê re Esrafîl pif dike Sûrê û em mucrima va însanê ku cînayet kirine û bûne kafir û ya gunih û masiyetê mezin giran kirine ewanaka em wa heşr dikin bi şeklekî zurq. Zurq ev e yanî bi şeklekî yanî rengê wa însanê xerab Çavê wa şîn in û rûyê wa rengê wa reş e. Yanî çavê wa şîn in rengê wa reş e wilo bi şeklekî qebîh Xwedê Teala wan dixuliqîne. Te dî mesela çavê şîn bin û rengê wilo spî bin gewr bin xweşik in. Ama ku çav şîn be û reng reş be Ev yanî yanî şeklekî qebîh Xwedê Teala kafir e yanî wê rojê bi şeklekî qebîh di heşir dike dibe huzûra xwe. Yetexafetûne beynehum di nav xwe de bi dizî xeber didin îl lebîthtum îlla eşra. Dibêjin em deh roja mane di qebra de. Yanî ew zemanê dirêj li ba wan dibe weke deh roja. Nehnu a'lemu bîma yeqûlûne Xwedê dibê ew tiştê di nav xwe de bi dizî dibêjin em baş zanin. Îz yeqûlu emseluhum terîqeten ê ku en zêde û li gorî yanî li gorî riya yanî qenaeta wî rast e ê ku nîzîkî rastiyê qenaeta wî dibê îlle bîthtum îlla yewma dibêje em yanî rojekî mane em ji rojekî pê ve nemane. Yanî ew qas zemanê axiretê li ba insana kin dibe. Di ayetkî dî de Xwedê Teala mesele vî şeklî dibêje yewme yed'ûkum fetestecîbûne bihamdihî. Wexta ku Xwedê Teala gazî we dike û hûn bi hemdê Xwedê û hemdê Xwedê dikin hûn cewaba gazîkirina Xwedê dikin we tezunnûne îl lebîthtum îlla qelîla. Hûn zan dikin ku hûn di dinyayê de yanî di alema berzexê de di alema qebra de hûn zan dikin ku hûn tiştekî hindik mane. Halbukî hûn zemanekî pir dirêj mane. Vî şeklê hanekê yanî zemanê axire qebra di li ba ehlê ewkê ji ber ku zeman mefhûmî tine zemanê kin û dirêj li ba wan wek heve yanî çiqa zemanekî dirêj jî be ew zeman li ba wan kin xuya xuya dike. Ev yanî alema axiretê şek şüphe di hatina wê de tune ye. Lewra Xwedê Teala Celle Celaluhu di gelek ayeta de viya henê mesela aniye ziman. Quran jî şek şüphe tune kelamê Xwedê ye. Yanî ti delîlê eqlî tune bin jî, ti delîlê mantiqî tune bin jî weya xwe tu zaf din delîlê mantiqî ji xwe zaf in li ser hebûna axiretê ku divê hebe. Lê belê yanî tune bin jî delîlê Quranê bes in. Lewra Quran. bi delîlê eqlî û neqlî kelamê Xwedê ye. Yanî Xwedê Teala dibê eger hûn bawer nakin ev Quran kelamê min e, temamê ins û cinna û kî hebe bira hebe gazî teva kin, bira kîtabke weke vê ya sûrekî weke sûrê vê kîtabê çêkin. 1400 sale kesî nikaribûye çêke. Ev delîl e ev Quran kelamê Xwedê ye. Lewra tiştê Xwedê bike insan nikarin teqlîd bikin. Xwedê Teala ev kîtab ku çêkiriye ji ber kelamê Xwedê kes nikare kîtabke wisa çêke. Tamamê mexlûqê Xwedê jî însan dikan teqlîd dikin. Mesela dendikeke şebeşê bi tun kaînat rabe nikare dendikeke şebeşê çêke. Çima? Çimku sun'ê Xwedê ye. Sun'ê Xwedê nayê teqlîd kirin. Quweta însane nagîce dereca quweta Xweda Celle ku karibe tiştê Xwedê bike ew jî karibin tiştê wisa çêkin. Ev ya ne mimkin e. Ev delîla Quran kelamê Xwedê ye. Îdî Xwedê Teala di Quranê de zaten beyan kiriye we enne saete atiyetun la reybe fîha. Wê roja qiyametê were şek şubhe di vê de tune ye. We enne Allah yeb'ethu men fil qubur. Evanê di qebra de hene wê Xwedê teva ji qebra rake. Wê teva ji qebra rake li huzûra xwe li axiretê wê Xwedê Teala wan bicivîne. Ev ya bi gelek nesê Quranê ne ev tenê ye. Belkî bi sedan nesê Quranê hene ku mesele wê însan ji qebra rabin, wê qiyamet rabe, wê alemeke nû dest pê ke ku alema axiretê ye, piştî vê alema dinya ha. Ev alema dinya me îro ciyê muka ciyê yanî ciyê îmtîhanê ye û ciyê teklîfê ye. Yanî ev alema dinyayê ciyê telîmê ye û ciyê îmtîhanê ye. Xwedê Teala însana bi îbadetê xwe wan îmtîhan dike. Ji ber vê di vê dinyayê de wan bi wasita pêxemberê xwe û bi wasita ulemaa wa hînî taetê xwe îbadetê xwe dike û bi wî îbadetê xwe wan îmtîhan dike. Ev dinya ciyê îmtîhanê ye. Alemeke dî heye piştî vê alema dinyayê, alema axiretê ye. Ew jî ciyê mukafat û ceza ye. Artık li gorî îmtîhanê kî çi ew kiribe, Xwedê Teala li wê dirê însana mukafat û cezayê wan dide wan. Îdî ev ya Xwedê Teala di gelek ayetê Quranê de aniye ziman. Mesela yeke dî heşr heye. Yanî piştî ku însan ji qebra rabûn û çûn îdî heşr heye. Însan wê di huzûra Xwedê de bicivin. Ev jî Xwedê Teala di gelek ayeta de ku heşr heye wê însan tev bicivin di huzûra Xwedê de. Xwedê di vê ayetê de mesela wiha dike beyan dike Yewme teşeqqequl ardu anhum siraa. Wê roja ku erd dibe şeq û însan însanê tiştê ku di nava erdê ne çi miriyê ku hene û di ku de bin derdikevine ser rûyê erdê. Bi şeklekî bi suretî bi lez wexta Xwedê emir dike hemin erd tiştê nava xwe tev derdixe derve. Yani miriyê ku tê de hene tev derdikevine derve. Zalike heşrun aleyna yesîr. Ev roj roja heşrê, roja însan ji qebra rabin wê werne ber heşrê. Ev ya li ber ser me rehet e. Belkî ji li gorî eqlê hin hinek insana zor be, ema li ba me ev tiştê ha rehet e, em karin temamê insanê ku di binê erdê de riziyane, em tev wa sax bikin, em tevî dîsa wicûda wa yê ewil bidine wa û wan derxine ser erdê û em bi wasita mesela Îsrafîl ku pif dike sûrê rihê wa berdine wa û insan wê ev insanê hanê wê tev werin li huzûra me bicivin. Yek jê jî mesela Xwedê Teala Celle Celaluhu mesela di heşrê de ew erda heşrê mesela ayet behs dike ew erda heşrê erdeke rast e. Yani ya erdeke ne weke çiya û tepe û gir û felan bêvan tê tine ne. Mesela erdeke rast e. Xwedê di vê ayetê de wiha beyan dike ve yewme nuseyyirul cibale ve teral arda barize. Wê roja ku em çiya ji ciyê wan rat radikin. Yani ev çiya miyayê ser erdê Xwedê tevî radike, tevî erdê rast dike. Her tişt tu dinêrî erd tev bariz e. Yani erd tev xuya dike li ber çavayê erd. Te dî ku tepe hebin, gir hebin, weya xwe nawal hebin, weya xwe çiya hebin, hinek ciyê erdê ji insana ve xuya dikin, hinek xuya xuya nakin. Ama roja qiyametê, roja heşrê erd ew çiya tep, tepe tev radibin, nawal tev tijî dibin, erd tev barize, tev xuya dike. Ve heşernahum em wê rojê wan heşir dikin di huzûra xwe de felem nugadir minhum eheda yekî ku ji wan neyê ber heşrê namîne. Her însanê ku Xwedê wî xuliqandiye û miriye, wê roja qiyametê wene ber heşrê, heta ne însan tenê, melaîket jî eynî hakeza, heywan jî tev di huzûra Xwedê de dicivin. Di mesela di gotinê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibe weqet caa fi kelam Resulî tewdîhu sureti ardil mehşerî şeklê mehşerê bi teşbîha bi reğîfil xubzî teşbîh bi nanekî kiriye ew nanê ku mesela ji arvanê spî çê çê dibe dibe yuhşerun nasu yewmel qiyametê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye însan roja qiyametê heşr dibin Di huzûra Xwedê de dicivin yanî ala ardin beydaa ardeke spî ye afraa ke ke qursatin neqiyî leyse fîha elemun li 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 ehedin nîşana kesekî tê tine ardeke spî ye rast e weke nanekî weke ev nanê tu davêjî ser sêlê û tu ewk dikî weke nanekî çawa her ciyê wî ewke wilo wî şeklî spî ye û erdeke rast e insan li wê dirê di huzûra Xwedê de dicivin. Îdî ev heşir jî te dî ne ku însan tenê heşir dibin. Însan, cin, melek, heywan tev heşir dibin. Ve min zalike ennel heşre ye'ummul insane vel cinne vel melaike. Însan, cin, melaîket tev heşir dibin. Ve kulle dewabil ardî ve tuyûrîha. Heywanê erdê ê ku li ser erdê dimeşin û ê ku difirin, teyr, ê tev di huzûra Xwedê Teala heşir dibin. Tebî ê însan û cin ji ber ku mukellef in. Ew ji ber mukellefiyeta xwe. Ê melaîketa ji bo ku wezîfê wan hene. Tedî yanî yanî tedî melaîket ne mukellef in ama wezîfê wanî xizmetê hene. Ji bo xizmetê xwe sax dibin û têne huzûra Xwedê. Kî yanî çi emrê wî were kirin çe wî îşê xwe dike. Û ê heywana û teyra Heywana û teyra jî ew jî di yanî hem li gorî ayetê hem li gorî hedîsa ew jî dicivin. Mesela ew jî divin ew jî mesela gelek sebebê xulqandin û ewka wan heye. Mesela di vê ayetê de dibê ve ma min dabbetin fil ardî wela teyrun yetîru bi cenaheyhî wela teyrun yetîru bi cenaheyhî illa umemun emthalukum. Ev heywanê ser wê erdê ku dimeşên û ev teyrê ku li hewa difirên bi perê xwe, evana jî ummet ne weke we ne. Ma ferretna fil kitabî min şey'in Me tiştekî ku di kitabê de negotibe tine ye. Thumme ila rabbihim yuhşerûn Ev însan û teyr û ew tev di huzûra Xwedê de heşir dibin. Thumme ila rabbihim yani ev dabê erdê û ev teyrê hanêkê weke insana ew jî yuhşerûne di huzûra Xwedê de heşir dibin. Yani di huzûra Xwedê de ew jî dicivin. İdî tebî ew kene Mesele sebebê heşra wan ka hinek rivayetê Resulullah ji Resulullah hatin rivayet kin ser heşra wa. Mesele dibêje fe'an Ebi Hureyre radiyallahu anhu ji Ebu Hureyre hatê rivayet kirin gotiye qale le tueddunel huquqa ila ehliha yewmel qiyame. Her kes heqê ku li serê heye wê heqê heqê ku li serê wê li xwediyê wî vegerîne. Heta yuqadu lişşatil celha mineşşatil qerna tantihuha. Ev paza ku bi quloç e, paza ku bi quloç e ewk dike. Yani yani paza bi quloç wexta li li paza diya bê quloç dixe wênakê heqê wê jî wê Xwedê Teala ji wê bistîne. Yanî hiqûqê heywana jî Xwedê Teala ji hevdû distîne ne heqê însana tenê. Heywan jî ji wî hiqûqî xelas ya heywaneke neheqî li heywankî kiribe wê Xwedê wî heqî jê bistîne. Li vir bernama me qediya Xwedê Teala selametiyê bide me teva heta bernameke dî em tev de emanetê Xwedê bin. Wesselamu aleykum werehmetullahi weberekatuh.